Merhaba Vanno, xeyratın kanalame. Em îro kekeka bigîzer û bigûz şêbkin. Kerem kin werin em dest çêkirina şîraniya xwe bikin. Ji bo keka me malzeme me ev in. Di piyana arvan, sê heb hêk, piyanek şekerê hûr, piyanek mas û dikarin şîr jî bikar bînin, piyanek rûn, piyanek gûz, piyanek gêzer, weka deh xiramê toza pişpişandinê, vanîlîn û kevçiyek darçîn e, darçîn jî goriya daxwaziya dilê we ye. Û ji bo sosa wê frosting jî di kevçiyê têr û tije rûnê malê, di kevçiyê têr û tije panîrê labne û ji piyanekî hinek kêmtir şekerê potra, paketek vanîlîn û çar-pênc dilop ava lîmonê ji me re lazim e. Em destpêkê de hêkê xwe bixine kasa xwe û şekerê xwe jî berdine serê û em ê van mîkserê li hev bixin. Em vêga jî masê xwe bixine navê û dikarim şîr jî bikarbîn ama ji bi min bi a min ew mas xweştir tê kek. Ji ber wî ez mas diximê. Rûnê xwe û paketek jî vanîlîna xwe em ê bixine navê. û weka hema ji bo em Kurd jî dibêjin tama girarê. Ji bo wî nakê em ê wisa weka kevçiyekî çayê hinekî kêmtir û zêdetir em ê hinek xwê bixine navê. û em ê dîsa bi mîkserê li hev bixin. Em ê vêga jî arvanê xwe bixine navê. Me arvanê xwe li moxilê xistibû. Em ê wisa arvanê xwe bi hezir bixine navê û dikarin bi carekî jî bixine navê û dikarin di cara jî bixine navê û toza xwe pişpişandinê jî em ê bixine navê. Em ê wî jî wisa li moxilê bixin. û em ê dîsa bi mîkserê li hev bixin. Vêga êdî me dev ji mîkserê berda em ê wisa bi spatulayê hinekî li hev bixin wisa ji binî rakin bavê derxine serî avî awayî ve. û em ê vêga jî êdî gûzê xwe bixine navê û gîzerê xwe em ê bixine navê. û darçîn jî me vêga kevçiyekî bikaranî û dikarin kêm û zêde bikin ew goriya daxwaziya dilê we ye. Darçîn têda xweş e ji xwe ev kek li Starbucksê kekeka binavdar e û payîzê zivistanê bi rastî tamayê pir xweş e. Zêdetir di wê debê de wê demsalê de tê çêkirinê. û em ê wisa hinekî li hev bixin û em ê bixine qalba xwe yê kek. Vêga qalbeka me glover heye 22 santîm e. Em ê wisa kaxizekê bi rûn jî bixine binê ji bo hem pêva nezelqe û hem zûtir jê rabe. û em ê wisa qalba xwe bigirin. û em ê ev kaxizê ku zêde man em ê wan jî jê bikin. Vêga hinek rûn di piyana me de mabû em ê hinek wisa li dorayê nakê jî bixin û dikarin lê jî nexin bi rastî. Lê ji bo zû ji nava qalib derê ez hinek rûn jî lê dixim wisa. Îdî em ê vêga pilora xwe bixine nava qalibê xwe û me firûna xwe di berê de germ kiriye 170 dereceyê de qedera 40 û 50 deqeyê de em ê bipijînin. Me keka xwe avîte firûnê û em ê vêga êdî frosting sosa xwe çê bikin. Ji bo wî rûnê me malê divê hinekî helan dîbe. Bila necemidîbe. û labna xwe em ê bixine serê. Şekerê xwe podra. Paketek vanîlîna xwe jî em ê bixine serê. û 4-5 dilop ava lîmonê em ê bixine serê.
و میوان جی میکسری له بخن و صوصا مجی چه بو و اما ویگا بخنه سارنجه بلا جمدی به جبوی نحله حیا ککا مج فرونه داری ما ککا خوش فرونه در خز ده فرونه مدا 40 دقیقه چه بو ایدی اونجا گوریا فرونه خود کارن لیبنیرن و ما ویگاش غالب در خینن و ما بهلم بلا هنکی سار به پشتی سار به ما هجا صوصا خود سروی اینا کی بخن پشتی سار به ما هجا وی قاغزی وجی هجا جبنی در خینن دیگه کیکا مجی ساره و صوصا مجی ساره جمدیه دبی هر دوجی جمدی بین کو گرم بین صوصا بحاله اما دیگه سریع اینا کی بخون صوصا خو و مثلا سریع اینا کی راست بکن اما دیگه هنا جوز سریع اینا کی بکن مثلا بله هوالنو که کام آماده گرکم خوازن ام شیرانی و سا پیشکش وبکن شکرم خوش مرا بنا آبونه لایک کیج مرا باویجن و مج اینستاگرام بشوپینن نوی ما کوانی الها ساعتو نوشیجان بجوارا